Îslamê hendek taybetmendî daye fela, hendek taybetmendî daye ehlul kîtabe, daye cuya, daye xeyrî dînî îslamî jî. Kafir di îslamê de ne bi êk çavê misilman û îmandar berê xwe didene wa. Kafir heye muharib, ehkamî wî hene. Kafir heye musalim, ehkamî wî hene. Kafir heye zimmî, ehkamî wî hene. Kafir heye muahed, navbera me û wa dana ehd û peymanek heye. Asayî ye tu teamulê digel wa bikey. Kafir heye tu tîcaretê digel dikey. Kafir heye tu danûstandinê digel dikey. Evane hemî di îslamê de Hemî ehkamê to bi tefsîlî behs hatîne kirin. Ne kesek bêt bêt bêjte me ayîn kesê qebîl nakeyn. Nexêr em şirkê we îbadeta xeyrî Rebbil Alemîn Subhanehu we Teala qebîl nakeyn. Emma wextê mesele bibit teamul, mesele bibit serederî, mesele bibit danûstandin ew babeteka dî heye. Em danûstandinê dikeyn û pêkvejiyanê dikeyn li ser esasê em tenazulê nekeyn ji dînê xwe, eqîda xwe, bîr û bawerê xwe. Ehkamê di şerîeta Rebbil Alemînî bo me nazil kirî, kerem kin bila bên çi bibin em amade ne û hazir in. Emma bên berî bên digel me rînnexwarê û bi navê her bin perde bin perda her navekî da bid û bên em tenazulê ji dînê xwe, îmana xwe, eqîda xwe bikin ev tişte nabît.